Belê temaşevanên birêz niha jî me mêvandariya Mamosta Abdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê kiriye. Birêz Abdullah dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Dawîn civîna şanda opozisyona Sûriyê bi nûnerê kîjan dewletan re bû, behsa çi tê de hate kirin? Silav û rêz bo we serê parkê. Ev çend royê şanda opozisyona Sûrî ku ji Îtîlaf û Desteya Danûstandinê pêk tê û ji nav wan jî nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî mamoste Doktor Abdulhekîm Beşar û mamoste Îbrahîm Biro jî di nav de ne. Gelek komelek danûstandin kirin yanî bi gelek dewleta re bi bi Keneda re, bi Yekîtiya Ewropî re, bi Almanya re, bi Îrlanda re, bi Yunan re, bi Estonya re, bi Holanda re, bi Komkara Erebî re, bi rêdeyê hevdîtina wan bi bi Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî re Antonî Guterres re ew giş bi rê de ne û yanî Belê. Belê. Îro îro mamoste Abdullah îro li gel Geir Pederson civîn hatibû encamdan. Bi giştî behsa çi hate kirin? Geir Pederson ji xwe berê gelek danûstandin pêr çêbûyî çê çi îtîlaf be çi nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî be danûstandinê sereke pêr e û li ser ev proseya siyasî ya Sûrî ku di qonaxek sar de derbas dibe rejîm her û her dixwaze yanî ku ew ê prosesê bisekinîne bi der bike tu baweriya wê pê nayê rejîm di bin dext û fişara Rûsa de hazir dibe. Rûs jî di bin yanî dexta Ewropî û Amerîkî de yanî ji ber ku Rûs dixwaze ke em bêjin ew projeyê ke a ke îadet el emar ji nûvekirina avakirinê ji bo ew perê wê jî bên ji wan re ji ber wê bê dilê xwe yanî rejîm wek wek tiyatrokê yanî hazirbûna wê di ew ê meselê de vê carê yanî da xuyakirin ji nûnerê me re di rûniştinê de bêhêvîbûna xwe da xuyakirin ji prosesa siyasî û bi vî rengî bimîne yanî bêfêdeyê Em bêjin lijneya destûrî ji xwe ne lijneya destûrî tenê yê a ku prosesa siyasî jê pêk tê yanî hûn pê zanin di sê çar xal in yanî komîteya yanî hukm el întîqalî desthilatiya veguhêz. Mamosta Abdullah sedemên bêhêvîbûna wî çi ne gelo? Çima bêhêvî maye? Bêhêvî ji ber ku rejîm bo Mister got Rejîm di serî de baweriya wî bi vê prosesê tevî nayê. Ji ber ku rejîm zane gava ku wê here wê here vê prosesê wê hazir bibe. Meselen yek yek ji xalên evê prosesa siyasî meselen hilbijartin e. Rejîm ne were here hilbijartinê. Nivîsandina destûrê ye. Rejîm ne were here destûrê binivîsîne. Ji ber ku gava ku destûrê binivîsîne wê gelek selahiyatê em bêjin serokê serokkomar jê bê standin wê gelek demokratiyet yanî bê wê parleman gelek selahiyat bigihê ê gava ku wilo bibe wê rejîm hilweşe. Ji ber vê yekê jî rejîm naxwaze ku here wê û here ew ê prosesê dixwaze here wer bêje serweriya Sûrî ji min re giring e. Serweriya Sûrî jî ew manakê didê, wateyekê didê. Serweriya Sûrî yanî kes destê werdanê neke di hundirê Sûrî de, yanî ew bimîne, Beşar el Esed bimîne serokkomar û parlemanê Sûrî biryara bide û çi guhertinê çê bibe, çi destûr be, çi tiştê dibe jî bê ber destê parlemana Sûrî. Yê tiştê bê ber destê parlemana Sûrî Hûn pê zanin bê bi çi rengî yê, parlemanek sûretik e yanî ne parlemanek rasteqîne ye. Belê. Baş e Mamosta Abdullah, di van civînên ku te behs kirine ji roja ku şanda opozisyonê giştiye New Yorkê, mijar mijar û pirsgirêka Kurdî, mijarên Kurdî. Lê yên li Rojavayê Kurdistanê çawa têne behskirin? Belê. Yanî terkîba şanda kurdî, şanda opozisyonê ku çûyê bi rastî tiştekî kêfa xelkê jêr hatî, xelkê yan xelkê ewropî û emerîkî ji ber kê piralî ye ji ereb û kurd û em bêjin Suryana wekî tiştê ku tu bê bi alî olî nebe, misilman û mesîhî tev di wê de yê. Ev jî didu xuyakirin ke ino opozisyona Sûrî yanî hêjayê ku bibe alternatîf ji rejîmê re bibe bedîl jê re. Şanda me jî yanî nûnerê me jî didu xuyakirin ku zulm û zordariya ku Kurda dît û her û her mehrûm bû ku nûnertiya miletê Kurd bike û her û her yanî doza Kurdî û pirsa Kurdî qedexe bû. Yanî ew projeyê projeyê şovînî ku li ser Kurdan hatin sepandin divê ji îro pê ve nema bi wî rengî bibe û di roja îro de jî tiştê ku miletê me li Efrînê ew yanî êşeka ku dîtin ku ji malê xwe penaber bûn îro jî pêlek mezin dixwaze bi vegere, ew jî alîkariyek mezin ji lay Neteweyên Yekbûyî du dewletê mezin pê pêdiviyek pê heye û divê dext û fişarek navdewletî jî bibe ji bo ku ev penaber karibin vegerin mala xwe li ser xaka xwe ji ber ku ji aliyê Şehba de ji wê derê em bêjin ev mîlîşyê bi ser Rêveberiya Xweserî vê astengiya datînin û û grûpê çekdar jî gelek cara di nav wana de hala fesadê heye, doza peran wa dikin weke qaçaxçiyan û ji alî herêma me jî herêma Kurdî ve yanî herêma Rojhilatî Feratê jî ew jî yanî êşeke gelekî mezin heye leşkeriya neçar û ez ji te bibêjim ew Yanî binpêkirinê mezin ku li wê de tê kirin û girtina xelkê û ew ew saziyên ew saziyên faşî wek wek grûpa ciwanên şoreşger û ê di. Gelek spas ji bo Mamosta Abdalla Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê. Gelek spas li ser beşdarbûna te.